Ev der taxa Şêxmeqsûta Helebê ye ku piraniya xelkê wê Kurd in nexasim yên Efrîna Rojavayê Kurdistanê ne. Ne ji bo derbederên Kurdên Efrînê yên ji ber şer û pevçûnan ji cih û warên xwe derketine ku di serma û germayê de li deverên derdora Helebê li bin konan de dijîn rabûne. Lê belê ji bo kesê ku bihaneya Tirkiyê ji bo derbasbûna Efrînê pkk û serokê wê Abdullah Ocalan rabûne. Duh 26 ê meha yazdan berpirsên PYD'ê li taxa Şêxmeqsûta Helebê bi çalakiyekê bi rakirina al û wêneyên Abdullah Ocalan û pkk rabûne û meşek encam dane bê ku jiyana xelkê derbeder yên li derdora Helebê bînin bîra xwe yan hewlekê li cem hevpeymaniya xwe rejîma Esed bikin da ku berê wan bidin taxên kurdî wek Şêxmeqsûd, Eşrefiyê û Siryan û Bistanbaşe û hin taxên din li Helebê û ji astangî û zehmetiya jiyana kampan û derbederiyê derkevin û rêzgar bibin. Taxa Şêxmeqsûda Helebê ku ev çalakî tê de hatiye lidarxistin, bi tenê çend kîlometran ji kampên derbederên Efrînê li derdora Helebê ve dûr e û piraniya xelkê Efrînê kesûkarên xwe li wê taxê hene. Lê niha bûne qurbaniya biryara berpirsên PYD'ê ku ne derfetê ji wan re vedikin ku vegerin Efrînê, bi bihaneya jiyan li kampan ji jiyana di bin dagirkeriya Tirkiyê de birûmetir e û ne derfet ji bo çûna wan ji bo taxên kurdî wek Şêxmeqsûd û Eşrefiyê vedikin. Ku niha bi taybet di werzê zivistanê de ew derbider rewşa wan her diçe xerabtir dibe û tu alîkariyên guncaw ji wan re nayên pêşkêşkirin. Bihaneya Tirkiyê ji derbasbûna Efrînê hildana wêneyên Abdullah Ocalan û hebûna Tirkiyê bû û PYD'ê tu hewl ji bo birîna bihaneyên Tirkiyê li Efrînê nekir. Û niha heman sînaryo li herêmên din yên Rojavayê Kurdistanê wek Kobanê û Cizîrê dubare dibe û gefên Tirkiyê bi hebûna pkk li wan deveran derdikeve bê ku PYD'ê wan bihaneyan li pêş çavên Tirkiyê bigire da ku keresata Efrînê li wan deran jî dubare nebe.